Zî dema seretayî Dildar im û li min cenga Dildar im û li min cenga Dilber nazenîn û şenga Xepînoka bileystoka Di eşqê da a şermoka Ez xisme nava davan Bûm sen'aniyê meyxanan Bûm cezîriyê sermayê Ziman halê wê cefayê Bûm memê alanê botî Xaniyê xameya dotî Bûm meynoşê Bûm meynoşê wê peyalê Bilbilê ji êşan dinalê. Spas. Ez hez dikim ji ber ku mijar bi rastî xelatkirin a Seydayê Tîrêj e ez vê çend Beyta ji helbesteke wî bixwînim, Emrê çûyî. Feryad û sed ax û eman ez ketime ber êş û bela. Heyfa evî emrê ciwan min daye ber derd û kula. Derdan di dil min dane sax bihar li min bû wek tebax. Mêrga dil û can çilmisî hişk bûne hewdê sorgula. Hişkbûne li dil mêrg û çîmen teyr û tilûr qet lê nema îro ji wî baxê bilî awaz û dengê bilbila şalûl û bilbil mêrxê baz qumrî quleng şahîn û baz tev jê firîn derketine der ma warê bûm û qertela tîrêj besa qêrî û hewar emrê çûyî lê nabe çar Kêf û xweşî îro li dil bûne wek salê xela. Spas.